Ku her yek ji me gelek derd, gelek musîbet, gelek hem li ser wîna kom bûne, dilî wîna nerehet e. Ji alîkî ve hewadisên seyara, ji mesele alîkî dî ve yanî ev celtatên dila, ji alîkî ve ev meselên gurçika, ji alîkî dî ve ev meselên seretana te û her nexweşîk ji van nexweşiye mala xira dikê yanî di eynê weqt de yek ji me derda û hem û kula dikişênê. Di aliyê jina xwe de jin kul û derda dikişênê ji aliyê zilamê xwe de jin û mêr herdu jî kula dikişênin li ser zarokê xwe, ji alîkî dî ve derd û kula dikişênin ser di aliyê karê xwe de. Em kul û derda dikişênin ser pirsa me y netewî ya ummeta me, ev zulm û zora ku li ser miletê me ye. Ev hemî jî kul û derd in yanî ku li ser erî însanekî kom bibin wî wî bidine erdê. Ji ber ku tiştek nîne wekî di derd û kula ku musîbet û helakê ji însan re bênin wîna wîna bi tine bikin. Ji ber vê yekê ji Îmamê Elî Xwedê Teala jê razî bê sual kirine, jê re gotine ya Îmam kîjan meztirîn eskerê Xwedê ye li vê dinyayê? Meztirîn eskerê Xwedê Teala li vê dinyayê. Îmamê Elî bersiva wa daye gotiye, Min meyze kiriye, mi fikrê xwe kiriye, mi hizrê xwe kiriye, min meyze kiriye ku Hesin meztirîn esker û cundê Xwedê Teala li vê dinyayê ye. Lê piştre meyze kir ku agir wî Hesinî dihelênî. Fe agir meztirîn eskerê Xwedê Teala li vî dinyayê ye. Lê piştre meyze kir ku av wî agirî tefênî, fe av meztirîn eskerê Xwedê Teala di vê dinyayê de ye. Piştre meyze kiriye ku ewr ew e ya ku dirajê avê, fe ewr meztirîn eskerê Xwedê Teala di vî kewnî de. Di piştre meyze kiriye ku ba ew e ya ku ewra dehf didê, fe min gotiye ku ewr yanî meztirîn eskerê Xwedê Teala ye li vê dinyayê ye. Piştre meyze kiriye ku însan Bi destê xwe yan jî bi cilê xwe, xwe diparêzê ji ba. Fem gotiye însan meztirîn eskerê Xwedê Teala ye di vî kewnî de ye. Lê piştre meyze kiriye ku xew, razan, însana winda dike. Însan ku razan birayê mirinê ye ji hiş dikevê. Fe xew meztirîn eskerê Xwedê Teala di vî dunyê kewnî de ye. Lê piştre meyze kir ya ku xewa ji çava mehrûm dike, ew kul û derd in meztirîn eskerê Xwedê Teala di vî kewnî de kul û derd in. Ji ber vê yekê axiftina me îro li ser wan kul û derda ye. Ji bo xatirê ku roja me siba rojekî xweş bê, bê kul û derd bê yan jî heta wextê ku kul û derd werin em çawa karibin Tume'nînetê, rehetiyê bixine dilê xwe de gelo derman hene? Bê goman derman di ji van mesela re jî heye. Dermanê yekem ji bo xatirê ku musîbet û derd û kul bi me re nemênin weq'a wana li ser me sivik bibe wextê ku musîbet werine ser me, wextê ku derd û kul ji aliyê zaroka ve, ji aliyê şixul ve, ji aliyê welat ve, ji aliyê nexweşiyên ku têne serê me, Ji bo ku sivik bin li ser me em karin pê re jiyan bikin, wextê ku ez dibêjim behwerî ew behweriya di dila de ne behweriya bi rengê ziman ewa ku haşayî kerema we dibê ku gelek cara me nêzîkî cemaet û grûpa munafiqîna bike ewê ku yuzhîrûne xîlafe ma yubtînûn ewê ku tiştekî hişkere dikin eksê ewa di dila de. Ji ber vê yekî gelekî girîng e wextê ku ez behsa tewhîda bi Xwedê Teala dikim, behweriya bi Xwedê Teala dikim, ew behweriya ku derbas dibe nîvê dila, ku di bi dilê xwe behwerîkî temametî di bi te re çêbê ku tiştek di vî kewnî de nîne îlle bi destê Xwedê Teala. Mumkin nîne ku guhertinek bikeve vî kewnî de, çi bi aliyê xweşiyê bê, çi bi aliyê nexweşiyê bê, Çi nesret bê, çi şikandin bê, çi izzet bê, çi zillet bê, çi saxbûn bê, çi mirin bê, tiştek nîne di vî kewnî de îlle bi destê Xwedê Teala û bi meşîeta Xwedê Teala. Eger ew tişt kete dilê te de rehetîkî gelekî mezin wê bi te re bi çêbike. Meyzekin ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Fela ted'û me'allahi îlahen axer, Çima ya Reb ji bo çi em şirîka ji te re çênekin? Ji me re sebebê wê diyê diyarkirin, Fela ted'û me'allahi îlahen axer çima ya Reb? Fetekûne minel mu'ezzebîn Tê bibê ji wan kesên ku derd û kul te kom bibin û tu nikarî xwe xilas bikî. Ji ber vê yekê. Wextê ku ez dibêjime ji we re behweriya bi Xwedê Teala ewa ku di nîvê dila de û careke dî tikrar dikim ne ewa bi ziman, ewa ziman ti fayîda me tê de nîne ji ber ku hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam ya sehîh ji me re dê diyarkirin ku Xwedê Teala ne li şikl û husn û bala me meyze dike û ne li cismê me meyze dike Xwedê Teala li dilê me meyze dike Înnellaha La yenzaru la yenzuru ila ecsamîkum wela ila suwerîkum welakin yenzuru ila qulûbîkum Xwedê Teala li dilê me meyze dike ji ber vê yekê behwerî ewa di dilê te de wextê ku çêbû Xwedê Teala wê wan musîbet û wan derd û wan kula li ser te sivik bike. Meyze bikin. Di hedîsa sehîh de Ebdullah kurê Ebbas dibê rîwayet dike, dibê el pişta Pêxember eleyhî selatû weselam li ser hespê li ser kerekê siwar bûbûm, Pêxember eleyhî selatû weselam nesîhetê li min dike ji min re dibêje ya xûlam înnî uellîmuke kelîmat, ey zarokê biçûk, ey gênc, ey xorto ez te fêrî çend gotina dikim, Ihfezillahe yehfezk. Xwe biparêze ji heramiya, Xwedê Teala wê te biparêze ji gelek musîbete. Ihfezillahe tecidhu tîcahek, wextê ku tu parastina xwe ji wan muherrematê Xwedê Teala dikî, Xwedê Teala wê di wecihê te de bê ku gelek dergeha ji te re vedikî. Îza se'elte fes'elillah we îza iste'ente feste'in billah, eger daxwazeke te hebê, Daxwaza alîkarîkê hebe, duakî te hebe, ji Xwedê Teala tenê bixwaze, ne ji şêxa bixwaze, ne ji weliya bixwaze, ne ji sehabiya bixwaze û ne ji heta Pêxember eleyhî selatu weselam ku meztirîn ebdê Xwedê Teala, nîzîktirîn ebd bal Xwedê Teala ve Muhammed eleyhî selatu weselam ne ji wî jî bixwaze, dîrekt, mubaşereten ji Xwedayê xwe bixwaze, bixwaze. Îza se'elte fes'elillah we îza iste'ente Feste'in billah û ehl vê gotinê guhdar bike wextê ku ew behwerî dikeve dila de, We'lem, bizanibe, We'lem ennel ummete lew icteme'û ala en yenfe'ûke bi şey'in lem yenfe'ûke illa bi şey'in qed ketebehu'llahu lek û bizanibe ku ummet bi însê xwe, bi cinê xwe, bi mezinê xwe, bi biçûkê xwe, bi jinê xwe ve, bi mêrê xwe ve hemê tev kom bibin ku alîkarîkê bi te re bikin, qencîkê bi te re bikin, nikarin qencîkê bi te re bikin îlla ew qencî û ew alîkariya ku Xwedê Teala ji te re nivîsandiye. Berdewam dike Pêxember eleyhî selatû weselam wesiyeta xwe ji Ebdullah kurê Ebbas, We'lem ennel ummete lew icteme'û ala en yedurrûke bi şey'in lem yedurrûke îlla bi şey'in qed ketebehu'llahu aleyk û bizanibe ku ew ummeta ha jî bi însê xwe, bi cinnê xwe ve, bi her kesê xwe ve kom bibin ku Zererekê bigihêne te, te'dekê li te bikin, mumkin nîne ku karibin te'dekê li te bikin îlla ew musîbet û ku bela'a ku Xwedê Teala ji te re nîvisandiye. Behweriya bi Xwedê Teala vê di dila de rehet dike wextê ku hemek, derdek werê ji te re, tu zanibê ku her tişt bi îzna Xwedê Teala ye, her tişt bi emrê Xwedê Teala ye.